Navê min Mizaferê Celdekî ye. Ez bi eslen Seyîd im, bavê min ji alê Botaş qeza Ero ji gundê Kêver hatiye wir li wir zewiciye, ez jî li wir çêbûme, ez di herêma Rişkota de çêbûme, ez li wir mezin bûme. Dengbêjiya min jî ez ji dengbêjê herêma Rişkota hînî dengbêjî bûme, ji Hecî Hemîdê Newalê, ji Baredînê Newalê, ji Xelîlê Celdeka, ji Hecî Hadiyê Pîrê Apika, ji Ahmedê Xazo ez ji ê wê derê hîn bûme û wekî di jî ez ji ba xwe jî ez kilama dibêjim, ez hînî dengbêjiyê bi wî awayî bûme. Yekî ji wan însanan jî tesîrê da min, piştî wê tesîrê jî ji xwe min dengbêjî nedikir heta vê paşiyê olayiyek hate serê min, aciya min çêbû, Min ji ber aciya xwe min indî got û indî ez bûme dengbêj û hîn bûm. Ew acî kurekî min û Honda bû. 19 salê wî qediya paşikê hê hê ez pê hesiya min ko li kur e û cenazê wî li kwê derê derket. Aciya wî da min piştî wî jî Romê jî hat xêniyê min şewitand bi ser wî da jî. Ez ji gund macir bûm. Ez macir olarak hatime Batmanê. Û derdê min çêbû û indî ema li ser vî derdî min ji xwe re dest bi kilama kir û ez jî bûme dengbêj. Ez ê behsa Xerîbo û Gewrê bikim. Xerîbo kurê paşê Fariqînê bû, Gewrê jî qîza paşê Diyarbekir paşê Şerîetê bû. Xerîbo rojekê li hespê xwe siwar dibe, diçe ref û nêçîrê, diçe di nava baxçê paşê Diyarbekir de derdikeve, diçe li ser hewzê rûdinê hespê xwe berî nava çêrê dide. Wextê gewrê jî tê ew qerwaşa xwe wê bên herne nava baxçe, Derêne xortek, xortekî zehf delal li ser hewzê rûniştiye. Gewrê jî bê mêr e, ew jî qîzeka mezin e. Ji qerweşa xwe re dibê here ji me re çayî bîne, em ê ji xwe re çayekê çêkin ka ev xort kî hatiye wê derê mêvanê me. Wextê ku qesa wî xortî dike diçe, qerwa jî çûye çayî tîne. Gewrê ji nava xwe de son dixwe dibê ew heta ev gênc bi min re xeber nede ez jî pê re xeber nadim. Înca diçe ser hewzê. Derêne ku wê qerwaş bê jî gên jî pê re xeber nede. Gên jî nava xwe de sond xwariye. Gewrê piyê xwe heta vir û vir hilde berî nava hewzê dide. Xerîbo jî ji alê din ve piyê xwe berî nava hewzê dide. Gewrê dibê bi Xwedê belkî çawa min sond xwariye wî jî sond xwariye. En eysî ez pîrek im ew zilam e bila sonda min min bişkê ez ê ewl pê re xeber dim. Gewrê jî ji merivê xerîb re ji xwe dibê xerîbo. Dibê xerîbo tu çi kesekî xêr e tu çi dikî li virê? Dibê ez kurê paşê Farqînê hatime ji xwe re ref û nêçîrê û ez di vir de derketime. Tu çi kesî? Dibê ez jî gewrê me qîza paşê Diyarbekir paşê şerîetê me. Bi hev re xeber din dibên tu bi xweyî bêxweyî tabî bêxweyî ne herdu jî ezep in gênc in herdu jî. Dibên em ê bi hev re bizewicin. Gewrê dibê em ê bi hev re bizewicin, Xerîbo dibê ez ê te birevînim, Gewrê dibê na ez qîza paşê Diyarbekir, paşê şerîetê me. Ez vî lekeyî nayînme ser bavê xwe. Here malê bavê xwe û heyeta wî bişîne, bila were min bixwazin gava bavê min ji min bipirse, ez ê bêjim ez wî distînim. Ê dibê baş e. Xerîbo jî diçe malê Xerîbo di wir de bêbextî bi Gewrê re dike. Bavê xwe naşîne, heyeta wî naşîne. Kaxizekî ji xwe re yaz dike, sê roj dimîne, roja siya tê. Xerîbo jê re dibê pekî ku em bên jî û bavê te nede tê bêjî çi ji min re dibê soz dime te hingî ez ê birevim. Xerîbo di wir de bêbextî pê re dike. Bavê xwe naşîne, sê roj jî diqede tê dibê wele van bavê xwe wan şandiye heyeta xwe. Û bavê te gotiye e nadim ka tu çi dibêjî gewrê jî soz daye pê re, gewrê pê re direve dibê em herne kur. Gewrê dibê weleh min gelek cara dîtiye bavê min behsa Bedirxan Begê Mîrê Bota kiriye gotiye gava dawa giran be ez sê roja safî dikim Bedirxan Begê Mîrê Bota sê saeta safî dike înca em ê herne ba Bedirxan Begê Mîrê Bota Em her du jî bidil in. Tu kurê paşê Farqînê û ez jî kurê qîza paşê Diyarbekir ê şerîetê me. Em ê derdê xwe bêjin wê me li hev mar ke û kaxizek ji bavê me re bişîne em ê wer. Her du hev dibin dişine mala Bedirxan Begê Mîrê Bota. Dipirse. Gewrê diçe alê oda pîreka. Xerîbo dibê dayîra wî Yazîxana Bedirxan be kîj e? Dibên mesele ha eva heye Yazîxana wî dibê belê. Ew jî diçe li Yazîxanê rûdinê kes tune ye. Bala xwe diyek ji wir ve hat. Cibakî lê ye keskek serê wî girêdaye û qesa dayîrê kir hat. Xerîbo got hebe tune be got ev Bedirxan beg e. Ji ber ve rabû çû ser kursîkê rûnişt û ew jî çû ziyaretkiya wî kir, ewî tişkî jê re negot, got herhal deqê ne we qederek ma yekî din hat, ew jî eyn bû awayî girêdayî, ew jî çû rûnişt ziyaretkiya wî jî kir, ewî jî tişkî negot. Ê sisiya ku hat çû ziyaretkiya wî kir, destê xwe bi heva berda, ê ewil Salih Beg birayê Bedirxan Beg bû, ê diduwa jî meleyê wî bû, ê sisiya Bedirxan Begê Mîrê Bota bû. Bedirxan Begê jê re got xortê delal, got te xêr e, Tu xerîb î, tu çi dikî li virê, tu hatî vir çi ka îşê te çi ye? Ji ye re got, got tu Bedirxan Begî got belê, got min gewrê qîza paşê Diyarbekir, paşê şerîetê revandiye û min xwe li Xwedê û li mala te girtiye. Min zehf cara dîtiye jî bavê min behsa şerîeta te kiriye lewma em hatine mala te. Ê dibê baş e, dibê xerîbo, dibê ha, dibê tatî mala min, dibê ê min qanûnê min ê şerîetê. Wextê şerîet bêje serî wî jêke jî ez ê serê te jêkim. Tu qîma xwe bi vê bînî ji xwe ez ê dawa te bipirsim. Qîma xwe neynî law dinya fire ye ji xwe re her cîkî dinê. Dibê na tiliya ku şerîet bibire xwîn jê nayê min qebûl e. Ê dibê baş e. Wê mala bişînin ba gewrê wê mala here ku îfadê gewrê bigre were ji bo yî ku mar ke. Mala jî wê lêxe here alê oda pîreka. Mala derdikeve salonê, gewrê li salonê dibîne, gewrê maşala mînayê hîveka çardeşevî, mala jî jina wî miriye, bê jin e. Mala çav bi gewrê dikeve û mala dixeriqe, di nêrdewanê de tê xwarê. Heta bi hişê xwe ve tê saeteke mala derbas dibe. Mala li wê derê bi xwe ve vedireşe, mala lê dixe diçe malê, mala xwe degiş dike û mala destek cilê din li xwe dike tê ji qîza wî dibê bavo çi bû ez tê navê qîza wî jî gewrê ye. Dibê qîza min çiya dikî ji bo wî Xwedê dibê bi Xwedê îşekî min ketiye ba te dibê çi ye? Dibê di tarîqekê de el Diyarbekir li ba paşê Diyarbekir. Min dixwend û qîza wî dergis ya min bûye û îro hineka wî revandiye aniye virê ez çav pê ketime ev tişt hatiye serê min. Înca ji xwe law diya te miriye û Bedirxan Begê Mîrê Bota jî nezer nake, nezer heram e. Tê werî salonê, ez jî ez ê jê re bêjim hawa li salonê ye. Wê gazî te ke bê tu çi kesî bêje ez gewrê me qîza paşê Diyarbekir paşê şerîetê me. Wê bê law tu bi dilê xwe reviyayî ya evî bi zor te aniye, bêje bi zorê min aniye. Ji xwe wê bêje here malê indî şerîet aydê bavê te ye ez ê çêkim. Qîza xwe dep pey xwe tê salonê li wê derê Bedirxan Beg jê re dibê mal mîra dibê eva saeteka te male dibê te çi dikir ê dibê heyra dibê. Qîza ku bi erf û edetê dinyayê dibê daweta wî dikir meriv saetekê ancax îzna marê jê disîne. Înca qîza ku ji Diyarbekir revandine anîne Cizîra Bota Min kiriye nekiriye îfade neda awar salonê kerem ke îfadê wê bigire. Ê ew jî nezerê nake. Ew jî gazî dike dibê gewrê dibê ha dibê law tu çi kesî dibê ez gewrê me qîza paşê Diyarbekir paşê şerîetê me. Dibê law tu bi dilî bê dilî. Dibê çiya dikî ji bo Xwedê ye dibê Bedirxan Beg. Dibê evî bi darê zorê min revandiye ez ne bi dil im û bi zorê min revandiye. Dibê de here malê ji malê xwe dipirse dibê mala Heqê wî çi ye divê va bi zor wî revandiye. Înca malê Bedirxan Beg wê cezayê wî bibire. Dibê heqê wî sed û darekî xwînî gereka li binê piyê wî bikeve û destê wî têxine kelemçê û piyê wî têxine qeydê, wî têxine zindana tarî hema di jor de jê re gepê nan û fira av berdin heta ku Xwedê emanetê xwe jê bisîne. Cezayê wî muebet vê dibire. Xerîbo dibin dixine wîrê gewrê jî hay jê tine. Gewrê jî rojek di do sê di rêne narêne ti hesek ji xerîbo nayê. Rojeka înê ye wê Bedirxan Begê Mîrê Bota bi zarokê xwe ve herne nava xas baxçeyê xwe çine gezmaxê. Jina Bedirxan Beg ji gewrê re dibêje dibê gewrê dibê ha dibê qîza min dibê. Em çine gezmaxê tu jî nayî dibê welleh ez nayê min rûyê xwe reş kiriye carek ez reviya me mê tiştek ji dawa xwe fehm nekiriye. Ez bi yekî weka Bedirxan Beg ra Salih Begê birayê wî ra ez ê çawa bê me gezmaxê welleh ez nayêm dibê dayê. Ê dibê madem tu nayî a ji te re eneqdara Birca Belek, tu jî ji xwe re li oda bigere. 366 ode di Birca Belek de hebûne. Tê jî vê bircê vekî ji xwe re her odakî tiştek tê de tê te de gezmax bikî. Dibê bila be ew jî radibe nava xênî temam digere. Dertê ser xênî dibê wele ez ê proja vî xênî bigirim ji bo ez û xerîbo sibê disba me ne malê em jî yekî wiha ji xwe re çêkin bi vî şeklî. Dertê ser xênî ser her çar goşê xênî digire ew roj Salih Begê birayê Bedirxan Beg jî neçûye gezmaxê. Hesabê wî û yekî topdencî heye ji xwe re rûniştine hesabê xwe çêdikin. Dî ku ew qîz derkete ser birca belek çavê Salih Beg jî lê ye ku ev qîz di wan der de xwe navêje xwarê ev tiştekî bi xwe neke. Salih Beg jî him çavê wê li qîzikê ye him de jî hesabê xwe çêdike. Keçik jî her çar goşa girt bîra wî ket got welleh bavê min gotiye zindana Bedirxan Begê Mîrê Botaş jor da devê wî di nîvê orta xeynî de çika ez herim ser wê zindanê ez zindan jî bîn proja yî bigirim. Diçe ser zindanê proja zindanê çozmî ji dike nalîn ji zindanê tê. Wextê deng ji zindanê tê Gewrê jî wiha dirêne wiha dirêne dibê dewleh kes min nabîne. Hema ez ê ji vî merivî bipirsim gelo çika sûcê wî çi ye hewqa bavê min salixdaniya ji şerîeta Bedirxan Beg dida. Ka evî çi kiriye Bedirxan Bedirxan Begê wî avêtiye vir. Ji merivê xerîb re jî dibê xerîbo nizane xerîbo wî ye dûr de gazî dike dibê xerîbo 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 dengê wî nas dike. Dibê ha dibê gelo te çi kiriye sûcê te çi ye te avêtine vê derê. Ku dengê wî nas dike wê înca xerîbo kilamek bavêje ser xwe û serî. Ez înca kilama wî û xerîbo bêjim. Xerîbo digo lê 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 yê gewrê lê lê. Lê lê gewrê wele wezê nexwîniyê te û bavê te me lê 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 yê û gewrê lê û lê Wele min ê bi destê te negirtiye darê zorê te nerevandiye lê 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 yê gewrê lê û lê Li hewara mala bav û birayê telpey min nehatiye lê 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 gewrê lê wê lê Ez ê li hewara mala bav û birayê te da negeriya me min bav û birayê te nekuştiye lê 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 gewrê lê wê lê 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 qîza bêbexta ez ê bi cezayê xwe razî me Ta te îfada ser min daye îfada Te îro Bedirxan Begê Salih Begê birayê wî nekî bêbextiye lê gewrê Di gewrê lê dirêne ku xerîb û ye car din hê nas dike înca wê gewrê kilam bavêje serê Hin gewrê digo loy lo loy lo loy loy lo loy lo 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 xerîbo heyra dilê min te diye lo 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 Belkî kula Xwedê bi kulbe bikeve derê Bedirxan Begê Mîrê Bota û Salih Begê birayê wî ye lo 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 Ez nizanim ewana bi çi awayî xerîbê mavê diye vê zindana kûra tariye loy loy lo o loy lo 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 xerîbo wele ez ê qet û qet jî wiha nakim loy loy lo loy lo Ez ê rabim çiqa alimê li Cizîra Bota hene temamî top kim. Ez el qarşî Bedirxan Begê Mîrê Bota nezerê helal kim loy loy lo loy lo Ez ê rabim herme îfadê xwe li balê bidim li gorî qanûnê şerîetê ez ê ve îro xerîbê xwe ji vê zindanê xelas kim xerîbo ya. Di sona wî de Salih Begê wê lê xwe here ba Bedirxan Begê bi ka were tevî îşî kiriye. Bedirxan Beg tê lê derêne ku haylo qîzik çi dibêje. Qîzikê jî tînin, diçin mele jî tînine wê derê. Îfadê wan digirin dibê mele te çima vî ewkî kiriye? Mele dibê wele zemankê el wir feqî bûm. Min lewma wiha kiriye. Ê dibê înca şerîet çi dibêje? Dibê şerîet dibêje gereka hûn wî bikujin. Salih Beg dibê ez jî şehidê şerîetê me dibê gerek şerîet dibêje gere male bê kuştinê. Ez ê male bikujim. Tîne tê li qarşî wê alemê darek de destê Xerîbo, Xerîbo bi destê xwe wî maleyî dikuje û gewrê ji nû ve li Xerîbo mar dikin û qîza mala jî li Xerîbo mar dikin û malê mala jî temam didine Xerîbo û em ê hema a li vê derê bên çîroka me çû nav dal û deviya rehmel dê bavê me hemiya.